Bi rastî bi piştgiriyeke navdewletî li gel ew hêzên ku berê li ser erdê şer dikin, girîng e derbasbûna pêşmergeyan di vê qonaxa hestiyar de, da ku miletê me hêdî hêdî rewşa xwe ya ewlekarî û ya li ser erdê bêtir dirust bike. Bi rastî derbaskirina Pêşmergeyê Rojava ê li Kurdistana Başûr tên perwerdekirin derbas bin Rojavayê Kurdistanê gavek pir girîng e û bi taybetî piştgirîk ji Tehalifa Duwelî li pişt wan e û em dixwazin îro berî sibê ev pêşmerge derbas bin. Em bi hêvî ne pêşmergeyê me yê Rojava derbasî Kurdistana Sûriyê bibin û tag û berevaniyê bi di ber vî miletî re bikin mil bi mil bi hêzên din re. Ji ber ku em dibînin ew kesana kesin midereb in bi şeklekî gelkî baş û em dibînin ew hêviya Kurdistana Sûrî ne. Em gelkî kêfxweş in ku pêşmerge jî derbasî vê de bibe leno ev munezema irhabî ku hatî vê dike wextê êrîşê tîne ser mentiqa kurdî kesî nas nake ne dostê YPK nas dike ne dostê pêşmerge nas dike. Ew munezema irhabî çi kesê ku têke pêş wan Ewana xwîn yanî hatine miletê Kurd bikujin û em gelkî kêfxweş in û em giş bibin yek û xelasbûna me bi yekîtiya me yî. Rojeke pîroz e, roja ku pêşmergeyê roj derbasî Herêma Kurdistana Sûriyê bibin. Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ev sê sal bende vê roja hanê ye û biryareke gelekî mîranî Encûmena Niştimanî berî du roja sê roja standî ye ku Tebeniya van pêşmerga kirine û em bi hêvî ne ku hevpeymaneke nih di navbêna Encûmena Niştimanî Kurdî û Tevdemê çêbibe û ku ev pêşmergana derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û berevaniyê di ber Rojavayê Kurdistanê dibikin mil bi mil bi YPKê re ji ber ku bi rastî ev cebha gilkî fire bûye dijî komên tundrew ku êrîşî Herêma Kurdistana Rojavayê Rojavayê Kurdistanê dikin, YPK helbet bi tena xwe nikare berevaniyê di ber vî sînorê pir dirêj bike. Em bi hêvî ne ku demeke nêzîk pêşmergeyên me derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin û berevaniyê bikin. Miletê me tev penaber dibe. Û dema herî nêzîk bû ku miletê me ji Hesekê û ji Girê Spî û ji Kobanê giş penaber bûn û çûn ê çûn Tirkiyê ê ku çûn Başûrê Kurdistanê. Em bi hêvî ne ku ev biryara hanê Encûmena Niştimanî Kurdî bi demek gelekî nêzîk û nixasim piştî ku bavê Şîlan Mamoste Brehîm Biro bû Serokê Encûmenê, Got demek gelekî nêzîk got ew peymana Duhokê got aktîv bikin û TEVDEMê û Encûmena Niştimanî Kurdî li hevdû rûnên û bi lez pêşmergeyê Rojavayê derbas bin ji ber milet giş bi vê hêviyê ne û li bende vê roja pîroz in. Em dixwazin wek daya ku hûn dixwazin pêşmerge bê, em giş dixwazin pêşmerge jî û YPK jî û mirov hevdû re Miro şerê vê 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 hêza irhabî bike em ji wan xilas bin ev jî û ew jî û em dixwazin pêşmerge bê ma pêşmerge bê înşallah em ê berra wan din û evana fi'len munazemak irhabî ne ne xwedê nas dikin ne dîn ne îman û em kêfxweş in bi hatina pêşmerga.